Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ya bi navê Manifestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Mirov dikare serçavkaniya wêje û muzîkê jî bibe dema bi sazîbûna neolotîkê. Muzîka otantîk mîna ku deng û awazê wê demê be, bilûra şivanan dahol û zirne, hewaya wê demê ya tije xem û coş îro jî dikarin bidin hiskirin. Mîna ku pêşiyên muzîkê bin. Di dema civaka Sumeran de naverok û şêwe hînê tê pêşxistin. Di qesra Qirêl de û di perestgehan de muzîsyen û sazbend xwedî cihekî bûn ku bê wan nedibû. Destanên devkî, hesret û qudsiyeta nasnameya pêşiya eşîrê bi fesahet û belaxeteke mezin tînin ziman. Serçavkaniya destanên nivîskî ne. Destana Gilgamêş di dîrokê de metna nivîskî ya pêşî ye. Belkî jî serçavkaniya wêje û heta metnên pîroz e. Gelek metnên dînî û wêjeyî yên Sumeran ne tenê ji bo vegotinên teolojîk û wêjeya Yunan çavkaniya îlhamê ne. Di serî de destanê Yewnan bi tevahî hûnandinên mîtolojîk, versiyonên destanên Sumeran ên di ser Anatolyayê re derbasbûyî û veguherîne. Li vir çanda muzîk û wêjeyê ya hinekî veguherî di civaka bûrjwa ya Ewropayê de bi romanê di revîzyona dawî re hat derbaskirin û ew kirin pop û wergerandin çanda endustriyê. Bi vî awayî heybet û qudsiyeta xwe ya destpêkê wenda kir û weke di hunerên din de jî kirin metayeke besît a bikaranînê ku bi qedandinê re rû bi rû bibe. Di exlaq de cihêbûna baş û xirab têkiliya xwe bi dabeşbûna bingehîna civaka şareza ve heye. Ji aliyekî ve mesafeya di navbera komên berjewendîperest de rave dike. Bi giştî jî baş û xirab cihêbûna di nava civakê de îfade dike. Cewherê xwe civakbûyîn e. Girêdana bi civakê ve exlaqê baş îfade dike, dûrbûna jê û nakokiya bi nirxên civakê re jî xirabiyê îfade dike. Ji destpêkê ve damezrandina civakî xwediyê karakterekî exlaqî ye. Ango mirov bi riza xwe û li ser hîmê qudsiyetê bi rêzik û pîvanên plansaziya civakê ve girêdayî ne. Rêzik û pîvanên exlaqî destûra bingehîn a pêşî ya civakê ye. Di cewherê civakê de exlaq heye. Civaka bingehê xwe yê exlaqî wenda kiribe ji hilweşînê nafilite. Rêzik û pîvanên civakî jî di cewherê xwe de girêdana bi nasnameya civakê, zimanê wê û hebûna wê ya xwedayî û her wiha weke yekvicûd bin dilsoziya bi endamên din ên civakê re îfade dike û wexta hewce bike di vî warî de mirinê li ber çav digire. Jixwe eger civak kesekê, kesekî ji nava xwe bavêje ev yek weke mirinê ye. Hiqûq yek ji vedîtinên girîng ên civaka şareza ye. 100% bi dabeşbûna civakî çînî û dewletbûnê dikeve rojevê. Bingehê hiqûqê exlaq e. Lê çawa ku pîrozbûnên dînî kirin dewlet û çawa rê li dewleta dînî vekirin, dewletkirina exlaq jî rê li hiqûqê vekir. Hiqûq, rêzik û pîvanên exlaqî yên plansaziya civaka dewletdar a nû û berjewendiyên çîna rêveber, mal û milkê wan û ewlekariya wan îfade dike û ev jî destûra bingehîn a civaka nû ye. Em mînaka pêşî yê hiqûqê gelekî berî qanûnên Hammurabî di civaka Sumeran de metnên nivîskî dibînin. Ji lewra derketina hiqûqê ne Roma û Atîna, dewleta sîte bajêr a Sumeran e. Di dema Roma û Atînayê de têkiliya hiqûqê bi cumhuriyet û demokrasiyê re tê destnîşankirin. Hê bi awayekî fermî û nivîskî bi rêk û pêk nehatiye kirin. Derketina cumhuriyet û demokrasiyê ji bo pêşîgirtina li rêveberiyên kêfî yên dîktatorî yên qraltî û despotîk, gera li rêveberiya kolektîf a giregir, efendiyên civaka kole û kesên hilbijartî yên arîstokrasiyê îfade dike. Her çend em şopên wan di dema civaka Sumeran de nebînin jî, em li îfadeyên wan ên pêşî yên fermî û nivîskî di qonaxa pêkhatina şaristaniya civaka Roma û Atînayê de rast tên. Derketina cumhuriyet û demokrasiyê bi buhirandina kaos, alozî û zehmetiyên rêveberiyê û plansazkirinê têkildar e. Di şaristaniya bi mohra bûrjûvaya Ewropayê de destûrparêzî, komarparêzî û demokrasîparêzî di hiqûqê de ji wan mijarên sereke û li pêş in ku herî zêde tên guftûgokirin. Vedîtina wan a herî dawî jî derbarê mafê mirovan de bû. Mohra ferdiyeta zêde dibe û temsîla di asta civakî de berfireh dibe li ser heye. Divê mirov pêşketina zanistî parçekî ji van kategoriyên bingehîn û sereke bibîne. Şêwazekî têgihiştin û serwextbûnê ye. Cudahiya wê ya bi tenê ew e ku beşekî zanînê yê bi ceribandinê her kes jê piştrast dibe îfade dike. Ne bi tevahî agahiyan, agahî û zanînên xwedî mayeke taybet ên bi ceribandinê mirov ji wan piştrast dibe digre nava xwe. Di çarçove û maneyeke berfireh de agahiyeke ne ya ceribandinê be nîne. Jihevkirina zanînê bi dualîteyên weke teorîk û pratîk, pozîtîf û metafizîk, ya tê ceribandin û ya nayê ceribandin di civaka şareza de pêş dikevin. Ev rewş girêdayî têkiliya zanîn û desthilatdariyê ye. Di çarçoveya agahiyên zanistî de dîrok sê şoreşên mezin nas dike. Dema yekemîn bi sazîbûna dema neolotîkê ye. Ango dema Tilxelef berî zayînê 6000 û 4000 sal û pêve girêdayî yên civaka Sumer li vê şoreşê zêdekirî. Dema duyemîn 600 û 300 sal berî zayînê civaka Atînayê û Anatoliya Rojava ye. Dema sêyemîn jî salên 1600 piştî zayînê û piştî wê dema Ewropa Rojava ye. Têkiliya agahiya zanistî bi qonaxên şaristaniyê re eşkere ye. Her qonaxa dîrokî bi şoreşa xwe ya zanistî pêş dikeve. Lê divê mirov zanistê bi dîn, felsefe, wêje, huner û hiqûqê re di nava têkiliyeke nêz de bibîne. Zehmet e ku mirov bi cihêtiya di navbera zanist û felsefeyê de bihise. Mirov dikare ji aliyê teorîk û pratîk ve jî li heman bûyerê bifikire. Bi tevahî mirov dikare di navbera van kategoriyên maneyê û civaka şareza de têkiliyekê deyne û ev yek jî dikare dualîteya mane desthilatdariyê îfade bike. Ev kategoriyên mezin ên maneyê û îfadeyên wan ên pratîk ji pratîka civaka mirov û zîhniyeta rê li ber vekirî zêde bûn. Beşa bûyî dewlet a civaka şareza wan desteser dike û berovajî dike. Beşa civaka şareza ya bûye dewlet berê pêşî dest avêt van kategoriyên maneyê û ew li gorî paradîgma û çavkaniyê xwe yên hêzê bi rêk û pêk kirin. Her qonaxa şaristaniyê bingehekî nû yê paradîgmayê ango guhertineke bi bingeh a nêrîna di dinyayê bawakî sîstemkirî bi rêk û pêk dike. Ev kar an jî bi rêk û pêkirin li gorî wan gelek pozîtîf in. Lê ji bo yên têne rêvebirin tê maneya tarîkirin, piştperdekirin û zincîrkirina mezin. Li gorî rêveberiyên eşkere zordariyê dikin, rêveberî rewakirina bi paradîgmayên nû timî esas dibînin. Dîsa yek ji karê bingehîn ê rêveberiyan giranî û berjewendiyên xwe yên weke tevahiya civakê dibînin û heta weke çarenûsa civakê be nîşan didin. Di vê de jî çiqasî serketî bin, ew qasî temenê civakên weke civakên şareza têne hesibandin dirêj dikin. Şaristaniya hêza xwe ya razîkirin û rewakirinê wenda bike, wextekê şaristaniyeke herî mezin a cîhanê be jî nikare xwe ji hilweşînê rizgar bike. Weke mînak, sedemên bingehîn ên hilweşîna şaristaniya Romayê li hundir xirîstiyantî ji derve jî bi koçberiya qewman bû ku derb li Romayê xistin, rêz û balkêşiya wê jî nema. Komên mirovan wexta bi komên dînî yên nû û komên qewman re bûn yek, hêza Romayê ya bi heybet rewatiya xwe wenda dike û ji hev dikeve. Di vê çarçoveyê de ev saziyên civakî yên em dikarin wan weke kategoriyên metafizîk jî bi nav bikin, wexta mirov wan bi serê xwe bigire dest, heye ku rê li ber berevajîkirinekê jî veke. Bêguman rastiyên metafizîk ên ji aliyê materyalîstan pir bi awayekî çor û hişk hatine rexnekirin, bi serê xwe nabin ku mirov wan weke baş û xirab dabeş bike. Li gorî ku zîhniyeta mirov bêyî metafizîkê nikare debar bike, wê wextê mirov dikare wan bi hev re û bi civakê gelekî girêdayî weke metafizîka baş û xirab binirxîne, ev yekê ji aliyê rêbazê ve hînê manedartir dibe. Şaristaniyên mezin bi giştî şaristaniyên dînî ne. Kengî dîn hêza xwe ya rewakirinê wenda bike, bi piranî dawiya wê şaristaniyê tê. Ev çi felsefe, çi zanist an jî dînekî nû be jî encam naguhere. Tevahiya van rastiyan girîngiya kategoriyên maneyê ango dîn, felsefe, huner, hiqûq, zanist, exlaq ji bo civaka şareza ango civaka bi çîn, bajar û dewletdar nîşan didin. Wezîfeya sosyolojiya pêkhatinê ye ku di civaka şareza de cihê van kategoriyan rohnî bike, erka sosyolojiya azadiyê jî ew e ku di çarçoveya rexnekirina van kategoriyan de şîrove bike ka wê wan çawa bi jiyana civakî ya azad û demokratîk re bike yek. Ev mijarê di beşê pêwendîdar de bi awayekî berfireh were nirxandin. Di civaka şareza de dîroka şîroveyên ekonomîk hem dikare rê li aloziyê veke hem jî gelekî rê dide berovajîkirinê. Yek ji marîfetên şaristaniya kapîtalîst e ku ekonomiyê ji aliyê teorîk û pratîk ve dike mijara lêkolînê. Materyalê rastiya civakê hûr dikole. Li gorî şîroveya rast û mafdar. A Fernand Braudel, Sîstema şaristaniya kapîtalîst xwe weke şaristaniya madî kiriye dîrokê û ji lewra mirov dikare jê re bibêje sîstemeke ekonomîk e. Çawa ku nabe sedema fikara mirov ji tevahiya sîstemên berê yên şaristaniyê re bibêje sîstemên metafizîk, bi heman awayî mirov ji kapîtalîzmê re bibêje sîstema materyalîst, ev yekê pêşiya me rohnî bike. Komên cinsên mirov jî di navê de çi civaka neolotîk çi jî bi tevahî civakên şareza yên beriya kapîtalîzmê xwe hişk bi qudsiyetê ve girê dabûn, manedan û sihr jî di navê de bi tevahî qîmeteke mezin didan metafizîkê, wekî din jî jiyan şîrove nedikirin. Lê pêşketineke balkêş e ku şaristaniya kapîtalîst xwe mîna rejîma xwedayên bê maske û qiralên tazî nîşan dide. Ji bo vê hewcedarî bi şîroveyên berfireh û yên xwedî maneya hûr û kûr heye. Hêza şaristaniya kapîtalîst ya çeloxwarîkirin û berevajîkirinê, xapandin û asîmlekirinê gelekî zêde ye. Li gorî qenaeta min a şexsî, cewherê rastî yê kapîtalîzmê ew e ku karûbarên di bin navê ekonomiyê de bi rêxistin kirine herî zêde şêweyekî civakê ye ku aliyê wê yê desteserkirin û diziyê xurt e. Gotina ekonomiyê gotineke yonanî ye û maneya wê qanûna malê ye. Rêzik û pîvanên madî yên debara malbatê, hawîrdora wê, alav û materyalên din îfade dike. Eger em maneya wê di civaka şareza de hînê bi giştî bigirin dest, em dikarin bibêjin ji bo komên biçûk rêzikên debarê îfade dike. Rastiya civakê ya herî kêm hatiye taybetîkirin û dewletdarkirin. Şaneya herî bingehîn a kolektîfkirina civakê ye. Kes li dewletdarkirin û taybetkirina wê nafikire. Dewletdarkirin û taybetîkirina ekonomiyê ew e ku şaneya bingehîn a civakê tê xirakirin. Ango civak ji rêzik û pîvanên herî girîng tê bêparkirin. Ji ber vê yekê ti civakê bi qasî kapîtalîzmê taybetîkirin û dewletdarkirin nekiriye xisleta sereke ya civakê û newêrîbû vê yekê bike, ne jî lê bifikire. Bêguman di civaka şaristaniyê de tevahiya qadan dewletdar kirine, şaneya wê ya herî bingehîn ekonomî jî hem kirine milkê taybet hem jî kirine milkê dewletê. Lê belê ti sîstemê bi qasî civaka kapîtalîzmê bi awayekî fermî û eşkere milkiyeta dewletê û ya taybet weke sîstem îlan nekiriye. Ev xisûs gelekî girîng e. Taybetîkirin û dewletdarkirina ekonomiyê weke desteserkirin û diziyeke zû hatiye şîrovekirin. Karl Marx ev xisûs hînê bi îfadeyeke zanistî destnîşan kiriye û gotiye, Ji ked û nirxa zêde tê dizîn û weke karê tê binavkirin. Hewcedariya mijarê bi şîroveyeke hûr û kûrtir heye. Li gorî min sedema ekonomî bûye mijara milkiyeta dewletê û taybetî ew e ku nirxa zêde ji bilî berhema zêde ya berê divê weke desteserkirin û diziyekê were qebûlkirin. Ekonomî weke şaneya bingehîna civakê, taybetî û dewletî jî di navê de bi tevahî şêweyên milkirinê bêehlaqî ne. Dikevin çarçoya dizî û desteserkirinê. Çawa ku dilê mirovekî yan jî organekî wî yê din were taybetî û dewletîkirin bêmane ye yan jî bi fikar e, ji bo ekonomiyê jî mirov dikare heman tiştî bibêje. Ez hêvî dikim ku vê mijarê di beşa kapîtalîzmê de bi berfirehî bînim ziman. Em dibînin ku di civaka şareza de metabûyîn weke diyardeyeke gelekî girîng pêş dikeve. Ango di navbera metabûyîn û civaka şareza de têkiliyeke xurt heye. Meta û metabûyîn ji bo civakê yek ji kategoriyên sereke yên şaristaniyê ne. Wê wextê gelekî girîng e ku mirov metayê rave bike. Bi kurtasî mirov dikare bêje, eger objeyek ji bilî pêdiviya mirov bi cih bîne bibe xwedînirxa guhertinê ya danûstendin û bazirganiyê, êdî em dikarin behsa metabûyîna wê bikin. Civak demeke dirêj ji guhertina nirxê re xerîb e. Li vê yekê nafikire, şerm dibîne. Objeyeke bi qîmet bibîne diyarî dide kes an jî koman. Li şûna diyariyê cihgirtina guhertinê bi temamî hîle yan jî vedîtineke şaristaniyê ye. Civaka beriya şaristaniyê yan jî civaka li derveyî wê guhertinê şerm dibîne û heta neçar nemîne ji vê yekê dûr disekine. Civak ji ezmûnê xwe yên hûr û kûr baş dizane ku objeyeke bikaranînê eger derkeve derveyî saziya ekonomiyê ya weke şaneya wî ya bingehîn e û bibe mijara guhertinê, dikare her cure belayê bîne serê wê. Ji lewra jî li hemberî guhertinê gelekî nazik e. Piştî ku meta bû nirxa guhertinê, bazirganî û bazirgan di kategoriya şaristaniyê de cihekî girîng girtin. Ez bi kurtî bibêjim ku ez metayê mîna Karl Marx şîrove nakim. Ango îdeya ku dibêje nirxa guhertinê bi keda karker tê pîvan weke pêvajoyeke bi fikar a destpêka çêbûna têgînê dibînim. Eger em di roja me ya îro de ji hevdeketina civakên ti dera wan a nebûye meta nemayî li ber çav bigirin, wê wextê baştir wê were fêmkirin ka ez çi dixwazim bibêjim. Ji aliyê zihnî ve qebûlkirina metabûyînê destberdana ji mirovatiyê îfade dike. Ev rewşeke welê ye ku ji hovîtiyê jî wêdetir e. Eger em bişîbînin meseleyekê, mîna ku heywanê li selexaneyê hatibe parçe parçekirin û were firotin li ser tevahiya civaka mirov were ferzkirin. Di hîmê xirabiya civakî de faîz, di hîmê faîzê de jî bazirganî, di hîmê bazirganiyê de jî meta heye. Têkiliyeke nêz di navbera hilweşandina ekolojî û bazirganiyê de jî heye. Ekonomiya nebe şaneyeke civakê, êdî dest pê dike ji kokê ve ji xwezayê qut dibe. Ji ber ku yekîtiya nirxên madeyê û nirxên zindî ji kokê ve têne veqetandin. Mîna ku tovên metafizîka xirab bêne danîn. Madeyê ji ruh, ruh jî ji madeyê dikin. Bi vî awayî rê li ber dualîteya herî zêde zihnê dîroka fikrê şîlo dike vekirin. Guftûgo û cudakirina bi şiklên maddeparêzî û manewiyatparêzî tevahiya dîroka şaristaniyê jiyana ekolojîk û azad ji holê radike. Bi têgihîştina gerdûn û madeyeke mirî, bi têgihîştina ruhparêziyeke çi ye ne çi ye diyar nîne, mîna ku zihnê mirovan dagir kiribin û îstila kiribin dikin mêtingeh. Ez dixwazim gumana xwe di nuqteyeke din de diyar bikim. Meta jî di navê de ez bi guman im ku nirxê civakî bêne pîvan. Ne tenê keda zindiyan, madeya berhema kedê nayê jimartin nabe ku weke nirxê keda kesekî were hesibandin, ev şaşî bi xwe helwesteke rê li ber dizî û desteserkirina nirxê vedike. Sedem jî eşkere ye. Kedên nayên jimartin wê çawa bên pîvan? Wekî din, kedkara nirxê wê hîç nayê pîvan dayika kedkaran tîne dinê wan mezin dike. Nirxê malbatê wê çawa were pîvan? Obje weke nirx di nav tevahiya civakê de çêdibe. Wê wextê wê heqê civakê çawa bê pîvan? Em guftûgoyê dikarin dirêj bikin. Ji lewra nirxê guhertinê, berhemê zêde, ked û nirx, faîz, kar, rant û têgînên weke van bi diziya fermî ya bi destê dewletê hemnav in. Ji bo guhertinê divê mirov yan pîvanên din bibîne yan jî pêşdebirina şêweyê diyarîdayînê belkî manedar be. Piştre ez dixwazim vê xisûsê di beşê modernîte û jiyana azad de rave bikim. Di çanda Yunan de jî bazirganî yek ji wan pîşeyan bû ku bi çavê ne baş lê dihat nêrtin. Haya Yewnanan ji têkiliya bazirganiyê ya bi diziyê re hebû. Di civaka Romayê de jî cihekî bazirgan ê wisa bi rûmet tune bû. Gelek kêm obje weke meta hebûn. Di civakê de asta metabûyînê bi taybet û nazikî kêm dihat girtin. Ez behsa ehlaqê civaka neolotîk dikim. Berî ku kapîtalîzm bibe sîstema serdest jî di nava hin mîhraqan de cih didît. Lê civakên şareza jî destûr nedidanê berfireh bibe û pêş bikeve. Timî di asteke marjînal de dihiştin. Di sedsala şazdan de li Hollanda û Îngilistana îro cihdîtina wê bi şert û mercên gelekî xweser ve girêdayî ye. Belkî jî ji bo Hollanda û Îngilistan çêbibin hewcedarî bi sîstema kapîtalîzmê hebû. Ji xwe wisa jî bû. Di nava 400 salî de tevahiya dinyayê rastî belavbûna vê sîstemê hat. Em ê vê dema şaristaniyê bi navê modernîteyê weke beşeke cihê şîrove bikin. Me bi awayekî kin û hinekî jî hişkeber weke gava pêşî şaristanî bi nav kir ku em agahiyên xwe yên dîrokî û civaknasiyê li ser hîmekî têkûz deynin. Mijarên ku dîroknas û fîlozofên herî hosta tevayiya temenê xwe nikarin ji nav derkevin, ji bo mirov wan bi carekê bide fêmkirin qabîliyeteke nedîtî pêwîst e. Bê guman em xwediyê vê îdayê nînin. Lê belê ji ber ku rêz û hurmeta me ya ji bo jiyaneke azad me erkdar dike û ji ber ku hêzeke me ya şîrove ya dîrokî, civaknasî û manedanê heye û her kesê xwe li ber pirsgirêkên civakî ji dil berpirsyar dibîne, beriya her tiştî divê wê qabîliyetê weke şertê pêşî di xwe de bibîne. Ji ber trajediyên 150 salî yên sosyalîzma pêkhatî, rêçeteyên bi dehan şoreşên rizgariya neteweyî û sosyal demokratan di nav hesabên qeşayî yên sermeya fînansê de heliyan. Ji bo hêza me ya şîroveyê ya hostayane bi giştî derbarê şaristaniyê û bi taybetî jî derbarê şaristaniya kapîtalîst de divê bi sosyolojiya azadiyê ya derbarê jiyana azad de bibe yek da ku em ji bo dozên azadiyê yên mezin nexapin û nexapînin. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.